Îro gelek keçikên paqij, gelek kurgên paqij ji ber axiftin înan û birnê têne kuştin. Îro ji ber axiftin înan û birnê gel jin û mêr lêk dikevine, bûşanmîş dibine, mala xelkê fitne dikeve têde, ji ber çi ji ber vê dedîkoduwa hene. Resûlê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem derheqê va mirova de çi dibêjitin? Bêje la yedxulul cennete nemmamun. Ew kesên nemîmetiyê bikitin, dedîkoduyê bikitin, axiftinê înit û bînitin, bêje ev însanê henê naçin cinnetê de. Illehî ewil biçin cehnmê de, nîgo heta cizayê xwe dikişînitin biçitin cinnetê de. Lê ewilî dibêjin ev însanê nemîmetiyê bikitin, axiftinê înit û bînitin, ev însanê henê dibêjitin naçitin cinnetê. Îro hin însan welê hatine wek mêşa reş lê hatiye. Mêşa reş çi dikitin? Rojê 24 saetal çi vetkike çi pîsatî li kî de hebitin çi ser wê pîsatiyê. Îro hin însan jî eynî welê hatine 24 saeta îşê we gücê we behsa xelkê bikitin. Hon yê çi behsa mirovê xwe kitin, hon behsa cîranê xwe kitin, yê behsa hevalê xwe kitin, yê welê çêkitin. Însan jî ji we sar bibitin, hêdî derheqê we de tişta pîs zan bikitin. Ev ji ber çi ye? Ji ber axiftin înan û birnê. Lazim e însanê misilman hoş ezmanê xwe hebitin. Îro ji gelê însan ji ber wê çendê zewicine bînin nêvbeyna pîrega xwe û diya xwe de. Çima çunku hin însan radibitin nêva xeskê de û em bêjî wê bîkê de axiftinê tînit û bînine mesela çine dibêjin xeskiya wê. Bêje te ji xwe re bîkek înan diye bîka te çawa ne? Bêje ka biwe behsa bîka xwe bike. Çi te re derde yaw? Yanî behsa bîka xwe bikitin nekitin bîkayê baş bitin ne baş bitin bû mala wê baş e ne baş e tu xwe dikî nêv de çi? Ev însanê hûlê we dikine fitnê dikin nêva we însana de. Jê paşê dema ew bîk biçi wê malê yê bêjitin ka xeskiya te çawa ne? Vekê. Yê hin gotina ji wê jî sehkitin ji wê jî sehkitin yê bêji wê yê bêji wî yê we her digo lêk êxitin eve bî çi bî fitne jê paşê lêk dikevine. Ev însanê hûlê Resûlê Xwedê dibêjitin naçin cinnetê. Umer bîn Abdulezîz neviyê Îmamê Umer ji milê dê ve bitin neviyê Îmamê Umer. Dema xelîfe êkê tên nek. Bêje ey xelîfe filan kesê hû kiriye rot bi behsa êkê dikitin. Behsê dike behsê dikitin heta se dikinitin. Xelîfe dibêje kê Umer bîn Abdulezîz bêje gotina te xilas bêje belê. Bêje în kunte kazîben heger te ev gotinê xwe de te vir kiribitin te behsa wî însanî kiribitin tu dikevî bin vê ayeta henê de în caekum fasiqun binebein fetebeyyenu bêje tu dibî fasiq. Heger te gotina xwe de te ev gotinê bo min gotî te vir kiribitin. Bêje în kunte sadiqen heger ev gotinê te rast bitin tu dikevî bin vê gotina Resûlê Xwedê de la yedxulul cennete nemmamun ew însanê axiftinê înit û bînitin naçi cennetê de dibêjitin. Bêje here heger carek dî tu hû bikî ez ê cezayê dite cihê de dibêjitin serê xwe şûr dikitin bêje ey xelîfe efû min tobeye hêdiye behsa çi kesê nakime. Îro lê heger em bî êkê bê behsa yekê bikitin em jî wê her ne min jî ev seh kiribî ez jî çime ser hin tişta zêde kim. Em ê zannê kîne em ê pitir behsa wa însana kîne em ê derheqê wî însanî de em zanî rast e xelet e ko vir e bêbextî ye çi tişt e em navekînê em ê rabî behsa wa însana kîne. Ev ne xesletê însanê misilman e lazim e me hoj va hebitin me hoj va tişta hebitin. Özellikle nêv jinga de ev tişta henê gele çêd bitin. Jinik dînê xwe de gele zeîf in em bêjî. Gele gele nêv xwe de yên teqwa yên zana kêm in. Heyna tên li nêv êkdû tên ne li êkdû em bêjî dawetkê de be hon biçin serdanîgê biçin ni cîranê xwe ê niza behsa Xwedê bikin niza behsa pêxember bikin niza Qur'anê de çi heye çi nînitin yê rabe behsa çi kine yê behsa xelkê kine. Hege dînê xwe zanibûn yê behsa îslamiyetê kiribûn yê behsa em bêjî tişta spehî kiribûn. Lê nizanin ji ber vê cahiletiyê hema tirînitin behsa wî dikî yê avêjî wî yê avêjî wî ti ev însanê henê bine muflis. Resulê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem rojget bêje sahabiya bêje hîn zanî yê muflis kiye yê îflas kirî. Sahabî dibêjitin Ya Resulallah nikme ew însanê malê xwe de xwe seritin em bêjîtin îflas bikitin evê henê ye muflis. Resulê Xwedê dibêjitin nexê dibijiyê muflis ew kese roja qiyametê pê nimêjê xwe tê, pê rojgê xwe tê, pê zikata xwe tê. Lê hindî dinyayê de behsa filan kesê kiriye, heqê filan kesê xwariye, zilim kiriye, ezmanê xwe derheqê we de dirêj kiriye, xeybeta we kiriye, nemametî kiriye, Bêjitin ev însan henê roja qiyametê behsa kî kiribitin? Xêrê vî însanî bo wî li çitin. Hege vekir hê heqê wî temam nebî, ew gunehê wî însanê behsa wî însanî kiribitin, ew gunehê wî jî ji wî re têtin. Aha dibêje yê muflis ev kesê hene ye. Weca lazim e em hoş ezmanê xwe hebî da em ji agirê cehennemê bê muhafazekirin. Xwedê Teala Ezze we Celle va xesletên xirab, va tiştên pîs, va lafzê pîs ji nêv me de derêxe înşallah. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.